Bînerên hêja û ezîz, silav û rêz ji bo we teva. Îro em bi bernamekî gelek taybet li pêşberî we ne. Ev pirtûka ku hûn di destê min de dibînin, di encama ked û zehmetiyekî gelek hêja de hatiye berhevkirin. Di vê pirtûkê de çi heye? Em ê îro li ser vê pirtûkê û tiştê ku di pirtûkê de cih digirin ser wê sohbet bikin. Her helbet berhevkarek, kedkarekî vê pirtûkê heye. Ev pirtûk li devera Colemêrgê li ser stranên devera Colemêrgê ên ku gelêrî hatiye berhevkirin 800 stran di vê pirtûkê de ne. Berhevkarê wê kî ye û kê zehmetî li ser kêşaye û lêkolîn kiriye û çawa hatiye berhevkirin ev pirtûk? Em ê îro Gel em mêvanê mamoste, nivîskar û berhevkar Wesfî Aqil li Colemêrgê. Mêvanê mala wî ne derê xweş me re vekiriye. Mamoste silav û hurmet ji bo te. Em destpêkê de bêjin em gelek keyfxweş bûn te derê xwe ji me re vekir. Hem derê ked û zehmetiya xwe hem derê mala xwe te em kirin mêvan. Keyf û halê te çawa ye? Gelek spasî hat ke em hûn gelek bi xêr hatine ser çavan. Ez jî gelek keyfxweş bûm ku hûn îro Ji devera me ya Amedê hatine hikkariyê ji bo ku ji çanda xwe ku ji bo ser çanda xwe xebatê bikin û xwe bigehîne dengbêjan û stran û awazê di kurdî yê devera Culemêrgê kom bikin, tomar bikin ji bo nifşê pêşerojê bidene nasîn. Ez jî vê keda we, vê xebata we pîroz dikem ji dil û can. Malê ava mamoste. Ez bi xwe jî Wesfê paşnavê. Te jî binasin mamoste. Belê. Ez Wesfê paşnavê min Aq Culemêrgê niha dimînim û ez bi xwe xelkê herêma Çelê me, navçeya Çelê, devera Tixûbê û gundê Guzereş. Gundê Guzereşê. Belê. Piştî koçberiya 95an em li vêrê Culemêrgê niştecih bûn. Belê. Me jî em jî di nav çand û hunera kurdî de mezin bûn. Me jî xwe di nav de dît. Me dît ku bav û kalên me me dîtin stran awazê cihî yê di qedîm gehandîne nifşê me. Me jî ev bare hegite ser milê xwe me got em jî ji bo nifşê pêşerojê ragehînîn. Ji xwe bi taybetî devera Hikariyan û Botan û Badînan û ev her sê deverên me yê di Kurdistanê çand xwedî çand û hunereke pir dewlemend in. Yanî tevaya kar û kokê wan bi stran û awaz û lorîk derbas dibûn. Di zibarê de stran û awazê xwe digotin, Di zozanan, di şivanetiyê, jinan li bêriyetiyê de û her di her karekî jiyanê de stran û awazê xwe gotêne û jiyan kirîne bi vê çandê ve jiyan bûne. Lê mixabin em niha dibînîn çanda me û zimanê me jî bê xwedî dimînîtin, ber bi tunebînê ve diçît, ber bi Ji xwe karê pergalê jî ew e, pergal jî vê dixwazît ku ev çanda ewqas dewlemend, ewqas ji kevnariyeke koraya kevnariyê gihiştiye nifşê me ku xilas bibîtin. Ema em bêjin zimanê me jî, çanda me jî heke heta îro jî hatibîte parastin, Rolê dengbêj û dengbêjiyê pir girîng e tê de. Rast e. Mamoste tu bi axaftinê em ê kûr ew biçin. Min kêm got tu dê zêde li ser li ser zêde bikî. Her wisa em tenê nînin stûnên çand û ew ê jî em dayika jî ji xwe ew ê ji me re strana jî bêjin tiştê ku me gotî di pirtûkê de hatine berhevkirin û heman demê dayik jî dê ji me re bêjin û bav jî zilam jî dê ji me. Em dayikê xwe jî yek û yek nas bikin û nav Paşê em li ser pirtûkê hinek biaxivin, li ser berhevkariyê. Em ji kî ji milî dest pê bikin? Ferqe ne ji wî milî dest pê bike. Em xwe bidene nasîn dayê. Navê xwe. Navê xwe hema. Navê min Perî Ak. Perê serçava dayê ser serê. Gel ez sax bin, gel ez sax bin. Kêleka dayika Perê jî. Hemî bi xêr hatine ser serê me hatin ser çavan. Bername gela xweş bî înşallah. Keyfxweşî bîtin em zereşî ne. Guzereşî ser sera û ser çava. Serozî yela memnûn. Dayika li kêleka min navê xêr. Ez jî Soyo me, kiça Sedîq im, Guzereşî me. Ser çava hemû ji binemalekê ne. Wisa ji wê milê em biçinê. Ez jî navê me Amîna ye, em bi xêr hatin ser çavan hatin ser seran. Ser sera malê. Em jî Cilemêgî ne. Ser çava. Dê keyfxweşî bide înşellah. Gelek sax dayê. Ez jî Zekiye me kiçê Ehmed im, Ehmedê Elî me. Me dayikek li kêlekê jî. Ez jî gelek bi xêr hatin ser çava, ez jî Xezal im kiça Elî me. Yê Şloqî me, em şik zera şekî ye. Ser çava. Hemû ji binemalekê ne mamoste. Baş e. Ser sera ser çava. Em ê dîsa zivirin dayika. Mamoste, dixwazim ser ew ê pirtûkek me behs kir, bo min kêm behs kir tu dê zêde ew bikî. Berhevkarî ye ji bo ku nifşê ku bixwaze dîsa em bêjin karekî berhevkariyê li ser çîrok û her wisa beşên cuda cuda meseleyên cuda cuda bike. Ev pirtûk di çiqas wext de hate amadekirin û tenê em bêjin tenê stran tê de hatine nivîsîn an û çi teşeyên stranan, çi formên stranan tê de cih dikirin bo me em dixwazin hinek behsê wê bikin. Ji bo vê pirtûkê em heft salan kevtine nav karê berhevkariyê de. Me xwe gehande dengbêjan, me xwe gehande çîrokbêjan, me xwe gehande jinên dengbêj, zelamên dengbêj. Me ev pirtûke bi heft salan anî ber çapê. Di vê stranê, di vê pirtûkê de ne tenê folklorîk tenê, dengbêjî tê de heye, awazê dîwankî tê de hene, beyt hene. Mîna ke em bêjin dema Bedirxanê Botê, Bedirxan beyta ser tiyar û tixûbê wêran diketin, beyta wê heye. Em dibêjin beyta Swara Kotran ew jî tê de cih heye. Mînak Beyta Brahîmxan Mîrê Hikayan dema ku Ecem Teymez Şah Tahmezê duyemîn dema ku tê Culemêrgê dagir diketin beyta wê heye Brahîmxanê Hikarî beyta wê heye. Yanî gelek formên stranan teşe em bêjin şeşbendî û narîn ku serşo û beyt û serpêhatiyên destanî. Dimdim heye. Kela dimdim êzdîn şêrvek tê de heye. Kelata Dimdim jî du versiyonê tu hene. Versiyonê Hikariyan heye û versiyonê Badînan jî heye. Me xwe digihîne dengbêjê wan jî. Em ji bo vê xebata vê pirtûkê, ji bo vê berhevkariyê beriya raperîna Sûriyê, nexweşiya Sûriyê me xwe gihanda Asoriyê me yê ku ji Hikariyê çûn. Yê ji Hikariyê çûn heta Rojava ji we lêkolîn. Belê em çûne wêrê bine mêvanê wan. Ev navê di gund û warê di xwe li wêrê jî danane. Belê. Eynê ew gundê di me yê di ku li vê derê ku jê koçber bîn çûn wêrê danane. Me xwe gehanda wan jî qasê 20 tiranan jî yê di Asorî Suryaniyan li vêrê hene. Di pirtûkê de. A niha jî civatê di me de, dengbêjê di me niha jî em bi xwe jî dibêjin yê em dinê stranê di filayî. Niha jî em çanda wan jî jiyan dikin me bîrnekiye yanî cîranê di bavû kalê di me bîne pêk ve Xêr û şahiyêt xwe û taziyêt xwe û jiyana xwe û zibare û û zozanêt xwe û di her karê dinyadariyê de pêk ve jî ne ji bo ji bo wê jî stran û awazêt wan hîna jî nîme têne gotin bîrnekirîne. Şûnwarên wan jî ji xwe hêj li Belê şûnwarêt wan jî hene û eyne ew jî cîranê bav û kalê me. Me 20 stranek jî yê wan nivîsîne. Ne mamoste rast e pirtûkê de. Pirtûkê de hene belê. Mamoste Ewê de mesela ev berhevkariya we kirî we gotinê strana nivîsandine û qeyd kirine. Serpêhatê dîsa ji çend pirtûkên ku heta niha ji hêla hin kedkardî ve hevalî ve hatine berhevkarin ev hinek ji wê cudatir te behsê serpêhatiya jî kiriye. Mesela em bêjin Êzdîn Şêr tê de heye te behsê serpêhatiya wê kiriye an Kelata Fata Reş tê de heye te behsê wê kiriye. Belê. Vêca hêlek dê ez bêjim. Ji ber ku tiştekî ew e stranê ye, çîrok û destan di stranê de cih girtine. Qet saziyek ên muzîkê em bêjin têkiliya te li gel wan çêbûye notasyonên wan derxe. Mesela di hêla ritîmê de, hêla meqamê de em bêjin du teşeyên, du formên şiklên strana êzdîn şêr hene. An kelata fata reş, wisa bi nota û em bêjin qalibê ritîman kîş qalibê tête gotin, kîş meqamê tête gotin. Qet kar û xebatekî te li ser wê ser vê pirtûkê heye? Yani ji nû ve çapekî? Belê. Du çapê di vê derkeftîne. Belê. Lê belê mixabin hêj nota yek ser çênebûye. Belê. Ji bo notayê jî hinek selîqa vêrê, şêwazê dengbêjiya vêrê ku bikevîte nota wê, gelek mirovan hatin pirskirin. Yanî got hêj ew nojenî teknolojî pêş nekete ku em temama selîqa vêrê bikêne nota hinekî pêve. Hinekî zehmet a. Zehmet bû lê belê ev êdî heye. Çi ye zehmetiya? Avusturyayê dostek me yê hêja Profesor Doktor Celîlê Celîl û ewî kiriye nota ez dizanim ew du sal e ew û hinekî mirovên xwe. Belê, kar û xebatên nû jî ser. Ser notayê hene ew min bo ji xwe min bo şand. Ew bi xwe jî hatine verê çend caran jî bûne mêvanê min û ew karê notayê sehet dikin ew di pirtûkê dikene nota. Yanî ev pirtûk di demeke nêz de em bêjin notasyonên wê û hêla teoriya muzîkê ve jî dê bê ji nû ve bête çapkirin. Saziyên me yên kar û barê hunerê dikin dê bikarin jê faydê bibînin. Belê teqez teqez dewlemendiyeke pir pir berfire di jê derkevît. Mamoste dixwazim tiştekî ew bikim. Te dît muzîkjenên niha stranbêjên niha gelek stranên wisa bi saya berhevkaran em bêjin bi saya dayik û bavên me strana digirin ji nû ve qeyd dikin. Tu ji guhdar dikî. Tu van çawa dibînî çawa nêz bi dilê te çê dikin yan resentiyê li gorî resentiya wê çê dikin xweşik dikin berfireh dikin. Belê. Yanî çiqas xebat ser çanda me, hunera me, keleporê me bête kirin ewqas em keyfxweş dibîn. Lê belê em dibînî carinan min pirtûkê xwe belav jî kîne ku mê dengbêjî de hikaya min dayîne heta wanê jî hene birîne. Carina jî ya pir xweş in yanî ew jî gorî xwe, gorî awazê xwe têxine rîtîma xwe. Lê belê em carna dibînî jî kêmasî navda derdikevin ji ber ku zêde belku her tiştî tênagihin yan jî hinekî xemsar ser sekineke berê xwe bidenê. Mînak em bo wek mînak strananekê bêjîn. Em dibînîn em carna rexna xwe jî ser vê dikin. Em bêjînê Berê xwe bidenê ji xwe me nivîsîne, kifşe, stran, her stran û awaza ku hatiye nivîsîn pirtûkê de sedemê wê ji bo çi hatiye gotin, ji ber çi hatiye gotin, navbera kê miletekî an kê eşîrek an jî nexweşiyey çêbûye ser pê hatiya wê jî hatiye gotin û strana wê jî. Ji xwe ewekî kurdan e eve edeteke kurdan e wê demê. Yanî di her eweke dinyayê de, di her boyereke dinyayê de yanî agahdar bûn dixwazin dengbêj dikevine pêşbir ka kî di stranekê ser vê boyerê çêketin. Kî di ser vê nexweşiyê, ser koçberiyê, ser mihaciriyê, Ser şer û qerqeşê di navbera civakan de ew hemî dikirine stran wan. Ê li vê derê me ev ne tomarkîne yên me kirîne berhevkîne em dixwazîn dengbêj berê xwe bidenê ku şaşatî tê de nebêjin. Şaş dema ku stranek şaş hate gotin qîmeta xwe namînîtin. Stranek heye Bêjnê wernerayê, wernerayê, şîv benanî wernerayê, şîva benanê, dohla benanê yanî. Benan jî eşîreke zêbarê ye, aliyê Mizûriyan. Benan eşîreke. Em caran dibihîzin dibêjin wernerayê şîv beran e. Şîv beran e naçê bît. Û hinek jî dibêjin şîv belalî. Şîv belalî ew jî dibêjin. Şîv beran ew tişt em dixwazîn ev ê stranê baş baş Ber çavê xwe derbas ken şîva benanê ye. Sedemê wê jî ev e bû, Osmaniyan derdorê sedsala hejdemîn de hêzeke mezin ji Anadolê rakir hatine ser Benaniyan ku Benaniyan bace nedida. Belê. Eşîra Benaniyan bace nedida. Dema ku bace nedida ewan jî êrîşek mezin îna ser. Li vê derê şerek mezin dest pê dibîtin û di demeke nixte biharek bûye, nixteyekî gelek gelek Gelekî ew dest pê dibîtin bi giranayî hinek şert û mercê di çiloçiyayê me hêkariya jî pirsî zehmet in. Nixte dema çêbû dibêjin hey şîvê şîva benanê lêkirî tibkê di baranê xweşmerê di badînan kanê. Hey şîvê şîva herkê û jixwe herkê jî eşîreke cîranê benaniyan. Hey şîvê şîva herkê û lêkirîn tibkê nixtê û xweşmerê di badînan lêwa. Werne rayê şî Benanî, werne rayê bû pîke, pîka zirnayê, esker hatî ji Bexdayê, leşker ji Bexdayê rakir ji Anadolê jî rakir. Werne tolê, werne tolê, şî Benanî werne tolê, bo ringe ringa deholê, leşker rakir ji Anadolê. Ev serpêhatiye, ev awaze yanî bi rastî jî gelek xweş e jî û Lêt nêrîd, miw lêt nêrîd evene dibêne şîv beran e an şîv belal e. Yanî em dixwazin vêrê dengbêj bi rastî gel keda wan em pîroz dikin, keda wan em pir serkeftî dibînin, em gelek careyê dî ji bo ked û emekan em jî careyê dî minetdariya xwe tîne ziman lê em dixwazin her stranekê awazekî gorî resenê wê biparêzin. Em hêvîdar în gorî resenê bête parastin. Mamoste vêca wextê ku te ev stran berhev kirî em bêjin tu çûye filan gund. Belê. Tu çûye geliyê Dêzê, gundê Dêzê. Belê. Wextê ku tu bixwazî gel kesek, em bêjin gel dayikekî an gel bavekî, zilamekî ew berhevkariyê bikî. Rehet ji te re strana ew dikin yanî diyalog şêwaza te şêwaza te ya ezman têkiliyê çawa tu didanî ji bo ku me got ya ji bo ku kesên bixwazin vê karê bikin dikarin çawa tu hişyariyê çawa ew dikî. Belê yani Mesela hin stran hene tu bi axiftinê bêjin ser zêde kem hin stran hene em bêjin bûyerên neyînî yê ku nebaş ji bo me ew dikin. Her stran tê berhevkirin an bi heman şêwa vekirî mirov dikare behs bike an ne. Belê. Carinan em dema ku çûn bo xebatê divê bo berhevkariya vê em çûne kevtine mala em kevtine nav şahiyan da jî me berhev dikirin. Lê mixabin kêmasiyek herî mezin zor û zehmetê ku me dîtin ev nebûn mamoste. Hinekê jinkên me şermoke bûn. Jinik bi rastî jî ew jî kêmasiya wan nîne ya me zelaman e. Me pêşiya wan venekiriye. Dixwazin xelkê me civaka Kurd Pêşiya jinê vebike, jinik jî awazê xwe bînte ziman, xwe hinekî azad bînte ziman, rûnte xarê, dev, dengbêjî, dengbêj dema ku pirsiyarê de dikarî bersivê bidetin. Hinekê ew da mayne, hinekê bi rastî jî ser girtî mayne, hinekê wekî em bêjin, em dikarîn bêjin bindest mayne carekî, bindestê zelamî maye, zelamî hinekê Pêşiyayê venekiriye ku çanda xwe da, hunera xwe da, kelepora xwe da, çîrokê xwe, serpêhatiyekê xwe, dinyadariya xwe, zozanê û bêriyetiya xwe û çawa derbas kiriye. Yanî hinekê jina kurd zana ye jî em vê bîr nekin bera her tiştî. Em heqê wan berzinekê zana ye, pêşkevtiye, dikarî xwe bînte ziman. Lê belê Zelama pêşiyan venekiriye hinekî şermoke dimînin vija nikarin xwe bînin ziman. Heta hinek zelam hene dibên cihê jin lê bin em wê derê strana nabêjin. Yani ev em vê belê em vê rexnedariyê dikeyin divêt xelkê Kurd hinekî yanî xwe pêş bêxît her alî de çanda xwe pêş bêxît yanî mafê jinan jî hinekî berfireh sebsekin. Belê. Sihet xweş mamoste. Mamoste vêca Te pirtûkek ezamet û gelek hêja li ser stran ew kiriye. Pirtûkek di heman demê de te wek em bêjin xelef ser xelefê şêrwanî te ew kiriye. Ji xwe nivîskariya te li ser ew ê heye. Wekî va çi xebatê ten ji bo pêş pêşerojê hene? Belê. Ev strana Xelefê Şêrwanê çîrokekî serpê hatiyeke rastayê mikiye romanekê dîrokê. Ev e em bêjin beşeke ji şaristaniya Hesenkeyfê. Mîrê wê Xelefê Şêrwanî bû. Heft bûyerê mezin serê wî derbazî mekê ne pirtûk. Ji bilî vê jî du sê pirtûkê min li ber çapê ne ew jî temam bûne. Yanî hinek şert û mercê rastî ew ê jî me tengav dikin. Ji bo vê alîkariyek nîne, destekek nîne. Aboriya wê hinekî zehmet e, sê pirtûkan tu bînî çap key. Ji bo vê jî hinekî mesref lazim e. Em jî dibêjin me jî hinekî hispatiya demê, hewleyê demê kiriye kanê em ê çawa her sê pirtûkê di jî çap keyn. Ew pirtûk jî bi rastî jî yek ji van e jî berhemekî gelek gelek xweş e, dewlemend e, Qral Hikar. Key Hikar Kurdan gotiye Qral an Key. Key hêkar me beyta wê jî heye, serpêhatiya wê hene. Yanî berî 3600 sal e qiralê Hêkariyê şerê Daryûşê Persî kiriye. Ew jî berhemeke xweş e. Ji bilî wê du berhemê dî jî li ber çapê ne. Sihet û qewet xweş. Pênûsa te her xurt be. Mamoste tu ji bo em bêjin stranbêjên nû we çandek parast û Tevî emrê xwe gihande me. Ev stranên ku hatî berhevkar kirin em teva ji we digirin. Vêca ji bo stranbêjên niha hêviya te çi ye? Em ê jî bikarin û bêjin mîratekê ji bo pêşerojê danên an na tu hêviya te ser vê? Belê hêviyê min ser vê xurt in ez ê bînim ciwanê di wekî hewa saya we hevalê di ku hûn ji dere dûr û derazê hatîn elbet viyanek heye. Evet ruhê xwe de hewa avakî ye, viyanay hezkirineke heye kî hûn hinde dûr û derazê hatine birê hatine. Yanî hêviyê min li ser vê xurt in ku xelkê me yê kurd, ciwanê me yê pêşerojê di vê çandê gehine nifşekî pêşerojê cara êdî tir. Ez di vêrê de baweriya min xurt e. Yanî dengbêjêd me û yêd mehelî jî û yêd dî jî û yêd xelkê vêrê jî pir hezkirinek ser heye rastî jî. Hêvîdar im ê tiştê baş çêbin wê ev kelepora me, çanda me, hunera me wê. bi şikilekî hêz gehîte nifşê pêşerojê. Sihet xweş mamoste. Te behsê wê kir rewşa dayika û jina. Dayika perê jî ji xwe hevala te ye. Di heman demê de tu jî strana dibêjî yanî ne tenê berhevkar û nivîskar î. Belê belê. Tu bi xwe jî strana dibêjî dengekî xweş û qasî ku berkevtî û qeşeng. Dayika perê jî dîsa her wek kevê û hevalê xwe jî dane kêleka xwe. Ew ê îro bû me çi pêşkêş bikin ser formên mesela me got strana meşkê heye. Çi tişt e strana meşkê an strana ser şû formên ev çawa hatiye formkirin? Stran çawa hatiye dabeşkirin Colemêrgê? Belê ez ê nehevê jî. Bera ku em ê tiştê bîrme ziman ez caran bêjme Perîxanê. Belê. Ez bêjme jinê derdor yê cîran yê ku yanî hinekê ji çanda xwe qut mayn û heye jî çanda we heye awaza heye zan hinekê ji şermokê yê xwe dene paş. Ez bême hinekî bi wan pêşengîtiyê bike û bîne derdorê xwe kom ke û stranan bêjin. Cama carna ku dema hebîtin stran awazan bêjin. Sihet xweş be. Kerem ke. Ev ne jî jinik jî li vêrê amade ne ku ev ne jî li ser jiyana gundewariyê, şolê jinan, kar û kedê jinan, li ser bêriyetiyê, li ser zozanê, li ser çanda gundewarî ya malê, karê malê, kar û kokê malê, conî ye, destar e. Yanî her cureyeke jiyanê de stran û awazê kurdan hene, ku stran û awazên me hene bi taybetî xelkê Hikariyê. Ev ne jî hatine ku hinek ji van stranan e bo hewe bêjin. Her eşîrekê li devera Colemêrgê em bêjin taybetmendiyek wê yê govendê jî hene lê yên stranan jî heye. Devera Guzereşê jî bawer kim herî zêde Tixûbê, devera Tixûbê gundê Guzereşê jî hêla xwe ya strangotinê ve gelek di pêş de ne ne wisa. Mamoste em ji ewê me behsê meşkê kir. Strana meşkê. Em ji wê dest pê bikin bixwazin. Baş e. Dordora we em gelek axaftin disa. Ser meşkê daxwaz kirin kerem. Oy meşkê va meşkê va Hay meşkê Hay meşkê va meşkê va Hay carê Hay meşkê va meşkê va Hay meşkê Hay meşkê va meşkê va Hay carê Meşkê çem û serove Hay meşkê Canê çem û serove Hay carê Meşkê çem û serove Hay meşkê Canê çem û serove Hay carê Lê da tîşka tove Hay meşkê Nû dawê belay çave Hay carê Meşkê kêm serave Hay meşkê Nû dawê belay çave Hay carê Meşkê çem û terê de Hay meşkê Canê çem û terê de Hay carê Meşkê kêm û serê de Hay meşkê Canê kêm û terê de Hay carê Hacî Abeleyle de Hay meşkê Newda Gulat Hewdê de Hay carê Hacî Abeleyle de Hay meşkê Newda Gulat Hewdê de Hay carê. Saeta hewa xweş. Ev strana ser meşkê bû. Sihet û qewetê te xweş. Stranên gelek kar û barê hene wel ser meşkê got. Vêca stranek jî li ser destarê. Taybetî strana ku we digot ji bo destarî hatiye çêkirin an hema we stranek dema ku destar dihêra ew we destarê da dest ji bo nifşê newê destar ji ber ku we çi dihêra? Hêvranê wê çi bû? Şewmî têran, genim têran, me dine aşî, me tehnûrê dipextin bo zarokê dixwe, me bire zozanan, em çûne pancaran, me stran pancaran re digotin her ku me piştê xwe dikire pişta xwe, em tatîne ve, tatîne tara pexzê xwe, me pexzê xwe dûn, me şkirê xwe gem dike, me meşkê xwe dike, we keyfxweş bîne me çûne. Ey sihet xweş, êca stran e. Stran we yekem car hewe digot Yan we jî ji dayik û babên xwe bihîst, we ji kê dibihîst? Dayikê dixwe, bapîrê dixwe, dapîrê dixwe, xestiyê dixwe. Evan nîşa me da, me jî bi xwe ji wan dît. Belê. Niha mesela hûn zarokên xwe, nifş zarokên xwe jî hûn hên fêr dikin an ne? Ew jî fêre va strana dibin? Ew heke em hûr keyn. Çend zarokê te hene dayê? Yên min, wela min di qîzek hene min dayê neşî feqîra. Te ew jî fêrî strangotinê kirine yan? Ew nizan ke dil zamane bira ke bine ber destê min di hûrkemê. Saet xweş. Ez vî vî me nevî kê dixweş tî xwe lê kem. Stran bêj û miqam bêj. Dengê wan xweş in. Bede xweş bît be. Yê dopîrê çend xweş e. Saet xweş. Em stranê vêca strana ser destarê ka çawa ye em ji we guhdar bikin. Dê. Kerem ke. Belê keremê gelek. Neçe destarê, neçe destarê, Here dalalê ye, neçe destarê. Neçe destarê, neçe destarê. Herê delalê neçe destarê. Heta vedayaya taxe nezdarê. Herê delalê neçe destarê. Heta vedayaya taxe dîwayî Herê delalê ye neçe destarî. Herê çixreşaya çixe tatarî. Here dalalê ye neçe destarê. Here çîxreşaya çîxê tetarê. Here dalalê ye Neçe destarê. Neçe destarê weke navraja. Herê dalalê ye neçe destarê. Neçe destarê. Çîxê te tarî herê delalê ye neçe destarî. Heta vedayaya taxê berojê. Herê delalê ye Neçe destarê. Sihet û qewetê te we dîsa xweş. Gela soxan birayê ezîz gela soxan. Kîj stranê dê nehbû me bêjin? Strana Esmer. Hesken Esmerê bêjin erê. Straneke gelêrî ye ew jî. Bêje Esmer pirtûkê. Yo berê yo me yo Kurdan e. Belê belê. Wextê em çûne pancaran. Belê. Piştî li pişta me bî me dolan da em tatine xwe stekeviyet befrê em tatine xwe me ev e digot. Ev e Esmera Oremarî ye. Ne Yek diye. Yek diye. Belê. Tamam. Sihet xwe. Kerem. Ay vasmere vasmere. Sihet û qewetê te xweş. Ez wisa dikevime navberê ji bo ku zêdetir stran bêne gotin. Ez zanim stran gelek dirêj in. Ev stran bi du benda xilas nabin. Lê he hûn dê kîj stranê Renya serê talê. Renya serê talê. Renya serê talê serdemê ku gundê xanê ava serdemê xaniyê dikevin. Belê. Ji xwe em bi xwe jî xanî ne, em jî guzereşî jî temama xwe xanî ne. Dema ku û xaniyê vêrê jî kevnar Cilemêgê jî ew jî şinîk me ji xanê çûyne xana me ya navdar dibêjinê xana Êzdî kevnar e cihwareke pir kevnar e. Serdemê ku xanê ava Dawetek çêdibîtin, xêr û şêre çêdibîtin, heft bûk û heft berbûk, heft zava, heft bere zava û bi dawetiyan ve wextekê zivistanê dikevine serê talê çiyayeke navbera gundê Talê û Xanê. Ber bi Culemêgê ve ku dirê dikevin ê bi dehol û zirnan, ber dengê dehol û zirnan befrş dikêtin û bin renyê dikevin, yek tine jê xilas dibîtin. Yek tine. E. Mesela bi kurtayî ev ye, em dixwazin berfirehî ji xwe kitab jî ser hatine çêkirin, mamosta Ehsan berfirehî nivîsiye. Kerem kem bila çend bendekan zaniya serê talê hindî ku hin nêzîk ew bikin dê nêzî xwe bikin. Xweştir. Ay ranî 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 Eyşe nazenî bike Ay ranî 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 Nale nale berîn dara. Ay ranî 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 Eyşe nazenî bike. Ay ranî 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 Nale nale berîn daran. Verastul ber qelemî Eyşe nazenî bike. Verastul ber qelemî Eyşe nale berîn daran. Verastul ber qelemî Eyşe nazenî bike. Verastul ber qelemî Nale nale berîn daran. Wê te beran ew bike hemî Eyşe nazenî bike. Wê te beran ew bike hemî Nale nale berîn daran. Wê te beran ew bike hemî Eyşe nazenî bike. Wê te beran ew bike hemî Nale nale berîn daran. Raniya serê taleva Eyşe nazenê bike. Raniya serê taleva Nale nale berîn daran. Raniya serê taleva Eyşe nazenê bike. Raniya serê taleva Nale nale berîn daran. Verastul berkendeva Eyşe nazenê bike. Berane bike saleva Nale nale berîn daran. Verastul berkendeva Eyşe nazenê bike. Bere bike saleva Nale nale berîn daran. Sihet û qewetê te xweş. Gela xweş bî, te xweştir. Sihet û deng dengê hemû dayika jî maşallah gelek xweş e. Têr û têr bijîn. Mamoste her wisa li mala te jî ahengekî em bêjin ew ê heye û kelepûrê û çandî heye. Em êdî Ji bo vê bernameyê ji ber ku bi vî awayî em soz û qewlek bernamek dî jî didin. Ser çavan bên em amade ne di xizmeta we de ne kengî hûn bên gelek sağ xizmeta we de ne. Vêca çend gotinê dawiyê hêj me ne gotî di ewê de herî zêde ev kîsk e. Kîsk belê. Ji ber ku ev jî hunerek e. Yanî çêkirina wan û nexşê li ser hatine çêkirin hunerek e. Kîskê ew ê min meraq kir em ê wisa ew bikin bi xatira xwe bixwazin. Erê. Û Erê. Dixwazin bû me. Kîsk û qelûn. Belê. Evene alavên cihê ku niha em cigarê dikêşin nav tûtinê dikene nav perkî dikêşin wî demî tûtin dikene di qelûnê de perkê kaxezê nebûye qelûn hebûye. Têxistine qelûnê de tûtin û kîsk jî kîskê tûtinê ye tûtin tê de bûn û ste û bereste hebûn alavê di agirjenînê. Dema ku qelûna xwe dagirtin Qelûn tütün dagirtin da staberan jenin pûşik hebû dene ber staberî kilîskê di agir peşînê ew alavê di agir jeninê bûn û qelûna xwe wesa tilkirin. Ca ew qelûn kîsk û qelûn bi rastî jî di nava civaka Kurd de hele hele bi taybetî jî civaka Hikariyê de Pir pir berhemdar e yanî eserekî gelek qedîm e û ev ne jî dema sulh û selahatan de rolê kîskî cihê kîskî pir taybet bû. Yanî ne tenê kîskê tûtin û ew ê bû heman demê şêweyekî pêkhatina civakê bû. Di navbera cigara du civakan de yan jî du keseyatan du malbatan de dema ku kîskê xwe avêne ber êk û du Kîskê xwe guhorîn ewî avête ber wî ji qelûna xwe ji kîskê wî têkir yê dî jî qelûna xwe ji kîskê wî têkir. Wê demê yanî ew eva dî radbît yanî ber tengî radbîtin berfirehî dikevî tê ew ê tuanşkê hinekî nermayî dikevî tê hinekê samîmiyet pêş dikevîtin. Ji bo vê jî gelek ew ê tuwe çêbûne jî serpêhatiyeke wê. Kurtasî mesela kîsko qelûnan di nav civatê Kurdan de pir pir taybet bûn, pir û lê xwe girîng bûn. Belê, sihet xweş mamoste. Mamoste me li ser stran û berhevkariyê taybetî ew kir. Em gelek keyfxweş bûn. Em jî keyfxweştir bûn. Elbet sohbet zêdetir dixwaze ev kar û barê ku te kirî hem di hêla nivîskariya te de hem di hêla berhevkariyê de ked û zehmetiya te kêşa û li gel hevalên xwe li gel dayik û em bêjin devdorê em bêjin sihet û qeweta we xweş her têr û têr bijîn em ê bi bernamek dî jî berdewam bikin gotinê Çend hevokê te yê dawiyê ku hebin ji bo vê bernameyê tu bêjî nebe em ê xatira xwe bixwazin. Gela sabî gotinên min ji bo nifşê pêşerojê ev ne, em hêvîdar in nifşê pêşerojê ev çanda ku bi hezaratan salan e bav û kalan gihiştiye nifşê me em dixwazin derbazî nifşê pêşerojê bikin, li vê çandê xwedan derkevin, vê çandê biparêzin, stran û awazê xwe bîr nekin, çi jin bît, çi mêr bît, çi genc ciwan bin, keç bît, kurk bît, vê çandê xwedî derkevin û ev ê çandê bigehîne nifşê pêşerojê, bila çanda me nemirît, em heke milet bîn çanda xwe ve milet bîn, em gel bîn çanda xwe ve gelîn, her mirovek bi zimanê xwe ve mirov e, em dixwazîn vê zimanî, vê çandê biparêzin. Sihet û qewet xweş û gelek keyfxweş bûn. Hevala li kêleka min westiye ew çû dayika li kêleka me westiye çû hêla din. Em ê xatira xwe bixwazin û heta bernameyekî. Bînerên hêja û ezîz Vê hefteyê jî em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameyek dî taybet dîsa li ser vê berhevkariya hatiye kirin em ê dîsa li gel we bin. Heta wê demê bimînin bi xêr û xweşiyê de. Demê we xweş be.